Îro 100 roj li ser revandina hejmareke serkird û endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê çekdarên PYD ve derbas dibin û hîn ew serkird û endam di rewşeke xirab de ne di zîndanên PYD de dimînin û bi derbasbûna 100 rojan li ser girtinê re çalakvan û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê dest bi hilmeteke ragihandinê li ser torên civakî ji bo serbestberdana wan xebatkaran kirine. Di roja 15 tebaxa borî de di dema ku cemawerên Rojavayê Kurdistanê pêşwazî û beşdarî di bixakspartina cenazeya şehîdê Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî dikirin. Çekdarên PYD bi dehan endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê girtin. Nava wan de her çar serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Muhammed İsmail û Neşet Zaza û Abdülkerîm Hacî û Nafa Abdallah û piştî wê bi rojekî hejmareke serkird û alîgirên Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê girtin. Di roja sadeya girtina van xebatkaran de hejmareke çalakvan û rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê dest bi hilmeteke ragihandinê li ser torên civakî bi navê derbasbûna 100 rojan li ser girtina xwedanên axaftina rastiyê derbas dibe kirin. Bi gotina wan çalakvanan hilmeta wan bi armanca kişandina bala raya giştiya navdewletî ye ji bo rewşa girtiyên siyasî yên di zîndanên PYD de ku rewşa tenduristiya hinek ji wan xirab bûye û pêwîstiya wan bi çareseriyê heye. Di heyama 100 rojên borî de Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi dehan çalakiyên cuda li dar xistine. Ji wan çalakiyan xwepêşandanên cemawerî ku bi dehan xwepêşandan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li dar xistin ku tê de PYD bi dehan kes girtin û tevlî girtiyên din kirin. Her wiha ENKSê dest bi grevên birçîbûnê jî li bajarên Rojavayê Kurdistanê û li Herêma Kurdistanê Ewropayê jî kirin ku hin gerevên wê 8 rojan berdewam kir. Ji bilî çalakiyên meydana Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dengê girtiyên xwe gihandin cîhanê ku serokatiya encûmenê û komîteya wê ya peywendiyên derve bi wezaretên derveyê hin welatên Ewropayê re civiyan mîna Wezareta Derve ya Holanda û cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsya û bi dehan ofîs û berpirsên welatên Ewropayê re civiyan. Her wiha bi dehan ji konsulxaneyên welatên biyanî yên li Herêma Kurdistanê civiyabûn û tê de li ser rewşa girtiyên siyasî yên di zîndanên PYD de hatibûn rawestandin. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê heta niha berdewam e bi lidarxistina çalakiyên xwe ku di roja înabê de wê xwepêşandaneke berfireh li Qamişlo were lidarxistin.